Dibê Kejê hebû qîza Mîrê Ferhan Begê bûn. Îcar dibê di rindiya Kejê de însan pir kêm hebû. Dibê Kejê bi her Bava Egîdê qayîl nebû. Got ez heyekî çelengsiwarê xwe nebînim ez nayême yolê. Îcar dibê Salihê Nasozî hebû xelkê Silîpa bû. Dibê Salihê Nasozî axa bû xwediyê eşîrê bû. Îcar dibê ew jî bi her qîzê qayîl nedibû. Dibê Salihê Kejê gava hel hanî got bi Xwedê ez gere herim Kejê bibînim. Hele min dem ya qîzkî çawa yekî bi her Bava Egîdê qayîl nabe. Û dibê Salihê Naso xwe rabû girêda bi feqîrî û ber oda mala bavê Kejê. Dibê hat çû binê konê bavê Kejê. Mala xwedayê cemaeta wî hemî binê kone rûnişiye. Bavê Kejê serê cemeetê rûnişiye ji we re xeber de û dibê Salo kete binê konê bavê Kejê got selam aleykum got bala got aleykum selam got xortê dila kereke were pêş got Salo nava sola de rûnişt. Got wela axa got ez ê ji xwe re li vir rûnîkim. Got Salo gava nava sola de rûnişt got nan da Salo got zikê Salo têr kirin. Got bavê Kejê got xortê dera tu çi digerî? Got wela ez ji xwe re îşê dinya kar û îşê dinyayê digerim. Got tu karî cot bikî? Got na. Got tu karî şivanî gavanî bikî? Got na. Ê got tu karî çi şixul bikî? Bi Xwedê got dema karim di nava mala te de xizmeta misafira bikim û ez ji we re çay û qehwê çêkim. Yanî xaya wî hate ku Kejê bibîne. Dibê bavê Kejê got baş e, got dera bila qehwekî çêke, bila cemaet gava qehwe te begem kirise ser çawa dewam bike. Ê bira got dibê gava salo qehwe çêke dibê tirî pêşiyê qehweciya berî dibê mêrikê xaneda bû. Dibê bavê Kejê gava qehwa salo xwar dibê li ser har û dîn bû. Got salo law got tu kar û şê dinyayê meke û hema tu di nava male de be û xizmeta misafira bike û dua çay û qehwê çêke. Û salo rokî çêkir û du ro heftekî deh ro mah salo qediya salo kejê nedî. Got salo şevrokî şefeqa sibê xwe li alî malê qelwan bala xwe daye kejê wayê destmêj girtiye secada xwe raxistiye wê neyet limêja sibê bîne. Dibê kejê bala xwe daye xortekî şemşatê dirêj û kete binê konê dibê kejê bi xwedê niyet neanî. Û dibê kejê ser milê rastê zivirî gava salo bi her du çavên xwe dê dibê kejê ser salo har û dîn bû aşiq bû. Dibê salo jî gava kejê dibê dî. Dibê dihate tîra eşqê Salo xist û dibê Salo vegeriya alî malê sê sal ro bi ro dibê ji bavê kejê re xulamî qehweştî kir. Rokî ney bi kejê re xeber da ne kejê pê re xeber da. Û dibê anê de dibê layê mîrê Palo hat kejê xwest. Layê mîrê Palo gava hat kejê xwest dibê bavê kejê kejê dayê dibê gava qelendê wê birin şîrin û daweta wê kirin dibê gava kejê siwar kirin bir Zemanê berê bi hespa dibirin. Erbe erbe tune bû. Ya dibê salo jî xwe da ser xanî û sî xwe xwar kir û ji para xwe kejê mêze kir û kejê çû diyarê çiyayê Qerejaxê de wenda bû û salo piya bû xwarê. Got axa got bi xatirê te got wela ez derim. Got bavê kejê wê çayê fehm kir eger salo boy xatirê kejê sekine. Got salo law got te bigotan got welehî got min ê kejê bikira bi qurbana te. Got axa got bi Xwedê ji te axatir im. Got misafirê min misafirê te pirtir in. Got ev serê sê sal e got ji vê xatirê keça Gulî Sor got ez te re xulamî qehweştiyê dikim. Got te rokê ji min nepirsî la û tu ji kê tu lawê kê. Got salo lê xizan mal. Got hat memleketê xwe got sala salo qediya got salo daîmîş nebû. Got salo rabû xwe girê da bi karwanî bi romanî got berê xwe da bajarê Palo. Got bi Xwedê ez digerim keşê bînim di çi halî de ye. Dibê saloka we çû bajarê Palo dibê mala mala layê pîrê layê mîrê Palo dibê zaroka pirsî ku mala layê mîrê Palo ku jî kî ku zaroka pê nîşan da. Xebera pêşiya ye dibê gava diçû şehera edresê ji polêsa bipirse û gunda jî ji zaroka bipirse. Dibê salo du car sê car ber derê wan re çû hat dibê kejê û layê mîrê Palo Dibê li qadê ji wê de balxwêna rûniştî bû, dibê layê mîrê par û salo qije girt. Got ev xortê xerîb kê dibe deyê me derewtê bû sêca filan. Got kejê got kuro got tu nizanî got viya xulamê bavê min e got qehweciyê bavê min e got wer însankî baş wer însankî maqûl wer însankî şereflî. Yanî êger salo de side bû kejê serê neda ser. Got baş e got mele tu pir salixî başbîna wî dî got were bira were bi seyî siyas pê min. Got tu zanî got layê mîrê par û ba kirê bi qata diyar. Got xortê dila got belê axa. Got xanima te pir salixê başbûniya te û şerefiya te dide. Got tu dibî seyîsê ez pê min. Got bi Xwedê axa dibim. Ka bo xatirê kesê bije çi ê bike. Dibê bû seyîsê hespê layê mîrê palo dibê salek jê re seyîsî kir ne wî bi kejê re xeber da ne kejê pê re xeber da. Û dibê rojek însan şefeqa sibê xwe li alî malê qelima bala xwe de kejê wayê dîsa destmêj girtiye û secad raxistiye wê neyet dimija sibê bîne. Dibê kejê bala xwe dayê sar û keta hundirê alî malê û bi Xwedê dibê kejê neyet neyet li mêjê nanî û dibê layê mîrê palo mêrê wî zî ne li mal bû û dibê ji bê şûnda dibê kejê û saro li her qarşî hev sekinî û û sirayla kelema bi ser hebû ê ewil saro bar dikê. Vêle wî zozanî Êle mal mîrateke tu derewa nakî qelbê te rasteke debê te ji min re dostê Êle tu rabe bi destê min bigre bajarê palo xayne mêwî ro yo yo xwe bide walî Le yeqîna te bi ji hedê bi hediyekê bi tenê li Abbasê li Bexdayê Êle tu bî diyatek ji zar û emrê te here 78 salî ji 33 derana law yek li devê te nemîne. Le bi sê qesema tu ji min re çêtirê li ser kewna berê ma gulî sora min dîse ji qîzekî 14 salî ye. Were haydê daydê ma gulî sora ma dê qonaxa me dûre ye. Êre min dî kejê ba dikire digo salo bengî Lo bi min bengî Ez ê li bextê te Xwedê ketime la tu yê rabeyro xwe girêde bi şal û şapikî Lo qehwe rengî Me da dilê te di me heye rabe bi destê min bigre min birevîne Êle kuro ji bajarê Palo yo yo min bide waliyê Qena navê min û xwe da bajarê Palo da ma meke eşkere kuro te meke dengî ye. Me dê salo ba dikire digo lê zêriyê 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 lê lê zêriyê mal mîradê Salihê naso me têrê dînim ez ê têrê doxanê qanat birşîme ez hêjim zûkê Mûsilê mala Evdî Paşayê gergînim ez ê wî ro qetama radikim kosek û zenjîna diqetîne Ez ê gava neqebê teng bibînim ya ez ê hûr û bi zûrê xwe ser darê benîştokê de bigerînim. Ya ez ê wî re bi destê balkeja mîrê Palo bigirim ji bajarê Palo gulê sorê ji xwe re birevînim. Were haydê daydê ma gulê sora haydê wê qonaxa me dûr e. Dibê divê gotina wa da lay mîrê palo ket hundir. Lay mîrê palo gava ket hundir salo reviya û kejê girt. Kejê girt bi dest û nigê kejê li qeyd û zencîra xist. Kejê havê zindanê got kerê kejê qatûsiz hepis got dibê seba heft heft derya da bimire. Divê salo ket nava bajarê Paro çû cem demirciya hevalê xwedê got golbextê ve ketine got hal û meselekê ava ye. Divê salo kilîdê her heft deriya çê kir û 24 saet şûna nîvê şevê şûna divê her heft deriyê vekir û divê serê kejê piya bû dest û ningê kejê vekir bala xwe hema xwe rihekî germ kejê de ye. Divê salo dest û ningê kejê vekir havê ser piyê xwe ji bajarê Paro derxist hanî havê bajarê Çêrmûgê. Qeza Diyarbekir qeza Çêrmûgê dibe Hesen Paşayê Çêrmûgê û 3000 siwarî eskerî wî hebû. Got sal û heftekî di mala we de ma got serê sibê rokê Hesen Paşa derket destmêjê bala xwe qîzekî destê xwe bide vî alî vê derê konê û ziraqê zirêqê tavê dayê kejê tev û zêra diçirise ti sîfetê însan tê tune ye. Dibê Mîrê Hesen Bey gava çav kejê xist û dibê ji xwe re çû erdê ket, ket erdê. Dibê kejê baza ser ku destî kir ra ku abo ça serê de ku Mîrê Hesen Begê çiqas çavê veke ke evê keşkê we ser sekeye ku ji xwe re çû erdê ket ku mesîna avê ser de rijiya û ku xilamê giyanê ku biningî wî kalê xirifê ket ku şand binê konê Guldûrayê rojê ku hingî ma ku her şer serê ku axa ku çi serê te çi bû hela ku hûn dev ji min berde ku ew kî bû devê derê sekinî bû ew pîre kî bû derê hela ku wela ku vê kejê ye ku ew bû heftekî salo remandî anî mala me ku law zû ku ku banê xulama kir ku dest û ningê salo li qeyd û zencîla xin ku bavê zindanê ku bila salo qetosî hebis re bimire ku xwedê seyda manî ber nigê min ku kejê ku keva min. Bi Xwedê got salo girte got dest û ningê salo qey û zencîra xizê got habidê zindanê got kejê giriya got hewar û gazî kir got Hesen Paşa got nebe hewara kejê got 24 saetê salo got di zindanê de bînê de qediya got salo mire bi Xwedê salo dimire got salo rabû jê re mektûbî şand got mal mêra got 3000 esker siwariyê te eskerê te heye got ez teyr min got nava te xilas nabim got dest û ningê veke got kejê bike destê min û got min rêkê de birê bike got peya xwe bişine got bila min bikujin sa kejê ji te re bînin got ji te re dibin navekî got tu rast bî îro di mala xwe de vê bêbextiyê bi min re dikî. Got bi Xwedê heya dinya hebe û xelkê te tarîqa bixwîne. Got bi Xwedê got gotina Saro ye. Got dest û nigê Saro vekir. Got dest û nigê Saro vekir, got zikê Saro tê kir, got her rê û dirbekî got 50 sed siwarî da ser û tesadufek got riyeke Saro ser de got 20 siwarî ser bû. Û gava Saro ji weke newalê got siwarî ba Saro ke got layê min got keçikê bêre here got Saro baz da û kejê girtin. Û kejê girtin got kejê nayê zî got porê kejê girtin ade kaş kir kejê dibê anê de du kelîme kelam havê ser Saro. Kejê digo lo mir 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 û esalo mal mîrado tu mire ela jargê dija li ser milê razê li keja gulî sor law ji xwe tu vegire Êle bala xwe bide bi destê keja gulî sor girtine Êle ji kalê 78 salî ra mêrê sê jina keja gulî sor wa ji xwe ra dibidire. Êle min dê wê gavê salo ba dikire digo lê zeriyê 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 lê lê zeriyê mal mîradê Salihê naso me têrê dîn me zê têrê doxanê kanat birşî me Ez hêjin lûgê Mûsilê mala Evdî Paşayê Gergînê me zê wîro xetaba radikim kosik û zencîra diqetîne. Ez ê Hesen Paşa tevî bîsiwarê li dora Guliyê Egalê qurban bikim. Kejê ma mîradê bi sibikê ji xwe re bigerîne. Were haydê daydê yê yê ma Gulê sora me haydê yê qonaxa me dûre. Dibê Saro vegeriya ser êsa ew ku ji mala xwe hat. Got Saro hemiya ku ji destê kejê kir rewan û havê pişt Mehmed Begê. Got hefta Saro wî qediya ku evî bêbavî dil ket dilê wî ket kejê. Got Saro min zeke diwim xweş e got ji nîvê şevê bi şûne got kejê ji wê revan. Got havê pişt Reşîd Begê Reşîd Begê xelkê Silîfa bû. Got evî bêbavî Usif Firsakî Saro hanî. Got Saro şiya Seydê got Saro Seydê day kuştinê û got got kejê wela got ji min re mayî got got Saro got Seydvanê xelkê lê xist got hat kuştinê û got kejê nîvê şevê şûna xwe întîhar kir û bi maqsed û miradê hev duşan nebû. Wayê fera me dê bi xatirê wa.